اف برادر عبدالكريم عمر قلا جواتي ما بيرياوي كري قاتل كويدر قاتل كره يعني قزي ابوان روجيت الاوروبا دتشو دهات لبروكسل تجي جي كنكي تتشو بيروا بيادي جبيروا بيادي تتشو كنكي وكاميرا حمول دورة تبونو وخلقو قوتني تد بهيستن تماشەوانەیە هێژە ئەو عەبدولکەریم عومەر من بەرێ ڤیدیۆکی تایبەت لەسەروی چێکرد نوونەرێ خۆلیسەریە دەموکراتیک ئا کوچوو ئا نەما لەوێ دەرێ لە ئۆروپا بوو یعنی تشتێن نەباش هەیەژێ ئەزێ divê vîdyoyê eşkere bikim lê wext kiriye yani heq kiriye û ji bo wî ji bo PKK hîna bêtir wî neêşîne ji bo PKK wî neêşîne ev ya endamê enekesê bû ji damezrînerên enekesê bû di nava tevgera siyasiya Kurdê Sûrî de û bû hevalê hevgirtina gel bi serokatiya Salah Bedreddîn piştre bû hevalê aliyê din partiya pêşverû ku her du jî li dijî hevin ji vir wê biçû ji vê derê piştre bû serbixwe dest pêka xwendina xwe di salan heşteyî di dema li Şamê dixwend têkiliya wî bi Exwanul Muslimîn re hebû ji bo ku xwe ji vê meselahanê bişo berê xwe da rêxistinekî çevgir ku û radîkal yani di dema ku enekese hat damezrandin bû endamê enekesê PYD û PKK li Rojava bû desthilatdarî xwe avêt keştiya PYD û desthilatdariya PYD û PKK li Rojava wî anîn Ewropa wî anîn Ewropa wî wilo bi kar anîn şerê enekesê bik şerê tevgera siyasiya Kurd bik şerê Kurdistana Iraqê bik kir şerê Birêz Mesûd Barzanî bike kir şerê PDK kir bike kir çi tiştê PKK jê xwest çi tiştê PYD jê xwest kir û li ber xwe neket ku ew bi ezmûneya xwe bi tecrîbeya xwe bi ku salê heşteyî seydele derman çêkerî li Şamê xwend berpirsî wî li vê derê Abdüselam Mustafa hevalê Beşîr berpirsî wî ku dibistana seretayî xelas nekiriye ew berpirsî wî bû berpirsê Abdülkerîm û qebûl dikir heval Beşîr heval Abdülkerîm û Doktor Abdülkerîm û nizanim çi ev Abdülkerîm li vê derê dixwest li vir bimîne dixwest li Ewropa bimîne zarokî wî jî li Ewropa ne nizam jina wî li Ewropayî yan na PKK mana wî li vê derê fînanse dikir wekî çawa bû wekî yek ji xebatkarên Enstîtûya Kurd li Brukselê wilo wî qeyd kiribûn ku wekî xebatkarên wê ye û meaşê wî ji bo dwarê resmiyetê de ku bi kar li vir e îqama wî li vê derê di vê çerçeveya hanê de bû di çerçeveya ku yekî ji xebatkarên Enstîtûyê ye û Enstîtû vê rola qirêj dilîst ku endam û xebatkarên PKK û PYD mana wanî li vê derê a qanûnî fînanse dikir ana yani ez înformasyon dibêjimînim û Enstîtû û derwêj Ferho pere dida bilastîngê pere dida pere ji PKK dihat ji Zozan Elûj dihat diçû ji navî wî çi ye ji derwêj Ferho re derwêj Ferho re dişan ji Belçîka re ji bo ku bimîne li vê derê Abdülkerîm Umer bimîne li vê derê lêdawî
PYD و PKK kertekî jêr birîn wî şandin Şamê. Ev mesrefa hanê, mesrefa mana wî, mesrefa îqameta wî, pereyên îqama wî li vê derê li Belçîka li Brukselê PKK dida lewma Abdulkerîm berê xwe dida, Enekese û berê xwe dida, Pedekese û berê xwe dida, Kurdistana Iraqê û berê xwe dida û êrîş. Di medya PKKyê de tijeyû min vîdeo jî min bi behsa wî jî kiriye. Lê wî têr bi kar anî niha wî şandina Şamê kes wilo kes nema guh wî jî dide yanî. We wî rakin. Mamosta Abdulkerîm, Doktor Abdulkerîm PKK wê te rak. Bişîte bi kar anî wekî klînîksên tualêtê wê te bavêj. Ev buha. Meqamê te û tilîlî û şabaşê ku ji te dikirin dawî ji bo ev ji bo te li dijî hevalê te derxînin. Ji bo te li dijî tevgera siyasî ya gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê derxînin û te kir û te xwe bi erzanî firot PKK û PKK te bi erzanî tê bavêj. Niha amadekarî dikin ku te rakin. Tu namîne yanî. Ew cihê ku tu li Şamê jî heye tu lê namîne. Lê baş bû zarokê te niha li vê derê ne zarokê wî nizam çendin çawan e li rewşa wî. Mi ev Abdulkerîm Umer mînak anî ku gelek kesên PKK wan wilo wan istismar dike, têr wan diguvêşe, tiştê xwe bi wan diqetîne, yanî karê xwe û êrîş bikin û reklamê bikin û li def û zirnê xwin û bivin zirnekçî û bivin daxuelvan, dawî davêj. Çîroka mînakekî yanî ê wek Abdulkerîm Umer di nava PYD de di nava PKK de firin. Wekî mînak me anî belkî Abdulkerîm Umerê ê mayî ê ku di nava PKK de biçekî ibret bigirin û biçekî li Abdulkerîm Umer binerin, ew jî biçekî li xwehayî bên ku wê dor were ser wan jî. Wan jî têr biguvêşin, PKK wan çek bike. Yekî din bi kar bînin yanî. Niha li gorî yanî tê texmînkirin ku Zozan Elûş tê amadekirin. Zozan Elû jî mi di vîdeoyên ser kanala xwe behsa meharatê wê kirine, behsa yanî yeteneklî ye, gelekî yeteneklî ye. Yetenekê wê dîplomasî hene, yetenekê wê siyasî hene, aktîf e, rola xwe dilîze, cihê xwe dadigire û yanî Abdulkerîm Umer wê çi bike feqîrê Xwedê çil cemî heye çikî wî tune yanî. Ev girnîjîna wî û girafêta wî û çinvina wî wekî din çikî wî tune yanî. Hevalê Abdulkerîm, Doktor Abdulkerîm xwe bide alî, xwe bide alî rê bide hin hevalên din hene û hezar çîrok mîroka jî wexta ku wî çek bikin wî bavêjin wê hezar mesela li dûvika wî jî vekin. Lê çarenûs ev e yanî. Ne îro sibe, ne sibe dis be, ne dis be sês be. Dawiya Abdulkerîm Umer ev e. Li cem PKK ev e. Sênaryo ev e. û Abdulkerîm Umerê ê mayî ka di donê sêne çarin pêncin dehin ê di nava PYD hişyar bin ku îro Abdulkerîm Umer e sibe dora we yê.